Temaşevan guhdarê Dirbêsiyê FM. Hêviya me ku hûn hemî jî baş bin û rehet bin. Jixwe îro em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Îro jî em mêvanê gundê Kerbetilî ne yê ku dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora du kîlometran ser riya Dirbêsiyê Hesekê ye. Em li vir in ji bo ku em çîroka gund, dîroka wî, her wiha kevinbûna wî, topraxa wî, gelek agahiyan derbarê vî gundî bi we re parve kin. Temaşevanê hêja û delal ji xwe me berê xwe da vê malê ta ku em wî jî xwediyê malê nas bikin. Hinek agahiya derbarê gundê Kirbetlî jê bigirin. Destpêkê merheba ji te re Apo. Ahlen serçavên. Tu çawa yî? Sax be. Sihet çawa yî? Baş î? Welhamdulillah. Ê de elhamdulillah Xwedê sihet û rehetiyê bide te. Xwedê heye. Apo berî gişî em te nas bikin. Ez Brahîm im. Brahîmê Şêxê Xelîl. Gundê ji gundê Kerbetilî. Belê ser çava Apo. Apo emrê te çiqas heye? Emrê min ya bo emrê min gorî hesabê dihesibim bo 96 sal. 96 sal maşallah emr. Mualî dan tu vat xwenda ye. Mualî timana 20 ye. Belê. Emr dirêj be înşallah. Na wala înşallah emr kem be bo. Xwedê Ez vê halê xelas. Xwedê neke, Xwedê neke. Apo ka ji min re hinekî behsa Kerbetilî bike. Kî ava kir, çilo bû, çawa bû berê? Kerbetilî berê kes sefê tune bû. Zilamek jêrgo Hecfarê ji xwe ji Tirkiyê hat daket vir. Li vir sekinî ji xwe re ava kir. Guntir bû Kerbetilî wî ava kir. Ew tena xwe bû? Ew tena xwe hat. Aha, piştî Hec Faris wefat kir, uca Mervî hebû, uca Mervî tên man. Belê. Mervî ê destpêkê piştî wîr hatin tên bîra te kî bûn? Erê, piştî Hec Faris mir, jê digot Hec Ferhanê Mîrzo. Ferhanê Mîrzo. Ferhan me wefat kir, birî wî hebû, jê digot Mûsayê Mîrzo. Mûsayê Mîrzo ket dewsa wî. Belê. Û di gund de man û gund gundê Hec Faris ava kir. Belê. Hec Faris bi esil Ji Mêrdîn hatibû. Ha ji Mêrdînê bû. Ji Bakurê Kurdistanê hat. Belê. Ê meselen wextê Hec Faris daket hat ev gundê Kerbetilî. Te dî te got çol bû, kesek lê tune bû. Na na na. Meselen di wê demê de bi çi kerî dest danî ser, ji hinka stend hinka dayê. Erdî berradayî bû. Zilamek ji badê Ereb bû bê çi kes bû ji qumre daket. Hat Pêşiya gund, gund tune erdê beradayî. Got çi kerî li wê betilî. Li vir li ker betilî. Got çi gundê, got wele navî tune. Got hema ana got ez ê cem xwe navî bikim ker betilî. Û wilo nav bû ker betilî. Û ma ker betilî. Ker betilî ava tune bû, avayî tune bû ya bû, avayî tune bû, ker betilî bû. Û ya ê me qarayê kam kin û xenamî bû, qerman beled bû, qerman bû. Çetel bû û hew. Ti Hew ev in gundê gelkî kevn hebûn Her sê gundê ê kevn, Kerbetilî, Xenamî, Qerman. Qerman beled bû. Qerman beled bû. Bajar bû. Bajar bû, bajarekî mezin, dikan û hewhala. Belê, ji xwe wê çaxê dirbêsiyê tune bû. Na dirbêsiyê kesek tune bû. Ya Fransa ketin vê erdê, ketin vê erdê. Fransa ji vê erdê derket, çû ket beled û Fransa çend sê sala tê ma. Fransa derket çû man dewleta Erebî re. Ana di toşa Kîkan û Begara de jî xelkê Kerbetlî bi xwe tevlî bûbûn? Eh, hebûn. Kî bûn? Tu mala tu wan mala nas dikin navê wan? Malê wan jêr go Ezê, Ezê Simo, jêr go Ûsê, Ûnis pir hebûn. Û ya wekî şola tenya bû. Belê. Berê dema ku şerek wan çêdibû xelkê Kerbetlî çawa çûn tevlî dibûn hesp miînê wan hebûn tivilgê wan. Hesp bûn û seleh bûn zilama li hespê xwe siyar bûn rahijin selehê xwe û diçûn li ber hevî bi sik. Apo hinekî wekî dî ji min behsa Kerbetlî bike berê xelk lê çawa dieyşîn çend mal bû te got mesela Hec Faris hat ava kir piştî wêr hêdî hêdî bûn çend mal niha çend mal ên. Ya bo çaxe Hec Faris ava kir. Em deh 12 mal bûn. Çi salê bû tu? Tu zanî çi salê bû? E? Çi salê de bû? Ê wele be yanî. Teqrîben Kerbetlî çend salê wê bûye? Bûye 150 sal. Ma va emrê min bûye di 85 de. 96 de. 96. Xenamî Kerbetlî zû ava bûye bes ez nizanim çend sal bûye ha. Ji qedîm de. Ava bû kirina wî Hec Faris ava kir. Pişt Hec Faris çû evana merdî bû bira. Çi eşîr in? Kerbetilî jê giş ne merivê hev niyabû. Seroxana Yani her kê reng û reng. Seroxana xwe diyê gundin. Em xwe gabarînin. Gabarî ser çava. Xwe dê şerazî bê. Mesela çîka tê henem çû. Sem'ê ewî remaka tê henin. Her her şikil tê henin. Belê. Ana hûn gabarî ne. Ana em gabarî ne. E gabara bi çi tên naskirin? Eşîra gabara bi çi tên naskirin? Eya bi eşîra gabara nizanim. Gorî wan digo ha. Ma tu keçika min digo pîrekek çap şeş bira bûn. Xwak wan yê xweşik hebû. Mîrê wan carê keçikê ji wan disten dibir û riya din wan vedikan. Gola wan şeş biran in û vay mîr xwe mexwaze. Birê wan yê biçûk bû ka ez ê çikê xwe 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 kim û ez ê herim bira çû ket odê wê xurfe la ilahe illallah. Wê mîr bêjim rabû ser xwe mîr kuşt kêra û şebeqê rabû mala serê xwe got çawa kir gorî digotin li kêmê dû hebû li dewara kir û rebiyan hate binya xetê vî hey eslê wan bû gabara. Gabara eywa. Yani ev çîroka we gabara ev e. Ev çîroka gabara. Wilo we bihîstî ji wir hatî. Gorî me bihîstî ha. Çîroka we xweş e ha. Belê mêrantî tê de heye. Erê mêrantî tê hebû. Belê. Gundê Kirbetlî berê çi kar dikirin ser çi dieyîşîn? Ya bo berê gundê Kirbetlî her kes sê kulekî hebûn. û heke ji xwe nehdeh çawa û nehdeh oça genim diçandin, paleyî dikirin, pê mûnetê xwe hiltanîn û îşreta xwe bi vî hawî dikirin, bi vî hawî bi van kuleka û bi vî karê karê destê wan bû. Belê. Berê her kes ji xwe çar, pênc, şeş, deh oça genim diçandin û paleyî dikirin, ji xwe diçinîn, tanîn malî hûr dikirin û ba dikirin dikin mûnet. Belê yanî îşet giş wilo bû. Îşet giş wilo bû. Belê. Saeta te xweş be apo. Me te teiband jî. Na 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 ta be kêfa min tê. Belê saeta te xweş be. Temaşevanê me me berê xwe da maleke dî di hundirê gundê Kerbetilî de ji bo ku em hinekî jiyana wan nas bikin li gundê Kerbetilî çawa derbas bê. Destpêkê merhebe ji te Riyadê. Tu çawa yê? Sax bi Rebî. Em dikarin te nas bikin? Ê min nas bik ser çava. Navê te? Navê min Yîsra Îsa ye. Belê. Ya dê Yîsra ser çava navê te çiqa xweş e ha. Belê. Apo em te jî nas bikin. Ahmet. Apê Ehmed ser çava. Sax be. Apo hûn ji ku derê ne? Hûn ji vir ji Kerbetlî ne yan ji cîkî dî hûn hatine? Berê em ji em li Hemdûnê bûn. Zû di wextekê zû te. Alî Amûdê. Alî Amûdê. Û ana em heyê li dor 50 salî em gihan em hatin vir. 50 salê we hûn li vî gundî ne. 50 sal heyî. Emrê we çiqas e? Niha emrê te çiqas e? Heftê. Heftê. Û ya dê Yisra emrê te çiqas e? Êm şêst. Şêst. Tu bi deh sala jê biçûktir î. Erê. Belê. Ê çav Ê baştir e baştir bera mera her tim ser ciwaniya xwe bê. Bira û pîr bibî ji bo ez karim sedayî bikim. Belê. Xwedê we ji hevdû re bihêlê, Xwedê we li hevdû ragirê. Apê Ehmed tu dikarî ji min re hinekî behsa Kerbetlî bike? Dema te hatê çend mal bûn, tu çi li ser nas dikê? Li dor sî malî bû keçika min û bi Xwedê baş bûn û em îtîfaq hebû û akabir bûn em. Û anha çend mal in di vir de? Anha li dor 150 hema 175 150 axwanî ku heye. Û çi eşîr li vî gundî hene? Bi Xwedê Sarxaniya hene, Simêla hene, Şerabî hene, Cêsî hene, Mihelmî hene, Sorka hene. Belê. Yanî gelek eşîrê rengerengan in. Erê erê. Hel erê. Ya de Yisra tu çi tu çi eşîrî? Ez ez Ebu Hesnî. Ebu Hesnî. Ev alî Amûdî ne ew jî. Ez dîkêm qîza Yusufê Qesrî. Belê ser çava. Tu wî tu apêm çawa hûn gihaştin hevdû hûn çawa bi hevdû re zewicî? Me hevdû nedî û niza bavê min da. Wekî adat û teqalîdê belê. Erê erê wek berê. Belê. Wê çaxê em cahil. Emrê te çiqas hebû teqrîben? 13 sal bûm saç. Pir piçûk bûy. Belê. Û me daim giyan hev. Belê. Te çi kar kiriye li vî gundî? Berê te çi kar dikirin? Berê min li mala bavê xwe tu kar nedikir. Bes ez hatim jêr kar kir. Te çi kar kir li vir? Palayî nîsk diçinîn me Felehtî cevê dawiyê girt û me kar dikir. Belê. Bexçe ma bexçe û ev karana jî dikirin. Tiştekî wan tune bû min jî dikir wî jî dikir. We alî hevdû dikir. Me kulek xwedî dikirin. Çêleka me ana heye. Belê. O hîna jî çêlek heye. Hîna jî çêlek heye. Belê. Ê apo te alîkariyayê dike di aliyê heywana wan de xwedîkirina wan. Erê ez alî wê dikim çawa me alî wê dikim. Ana wextê me hatin te got zê herim wî heywanî êm bikim. A bidim. Ez her yek karekî em dikin. Yanî we ji xwe re her yekê çê nabe di vî wextî de alîkarî tu neb ne wilo ye. Berê diş berê de em em alî hev dikin em ji hev kêfa me ji hev tê. Berê de erê. Xwedê we ji hev dûre bihêlê. Ji min re hinekî behsa xwe bike te jî te di ciwantiya xwe di xortaniya xwe de te çi kar kiriye? Me çû seban em Libnan bûn me ser cebala dişixulîn û karê tade bû. Yanî ê te digeriyayî te gelekî kar kiriye. Me himaltî kirî, me şifêrtî kirî, me yanî karê mesliha jî me kirî û me pembo wan tî me me kirî. Belê. We pembo wan jî we diçand berê. Me diçand, me av dida û me diçinî av. Awa rê keçika. Ka ji min re hinekî behsa pembo bi kîjan demê me re datînê û kengî me re diçinê. Me re ewla. Çend av ji pembor lazim e? Li dor 12 12 avayî. Û li hema em ewla adarê wan em me pembo diçinî, diçand û tey payîzî jî me diçinî. Topraxa vî erdî çi xwasa ye ya vî gundî Kerbetilî? Mesaheta wî. Ez nizanim. Tu nizanî? Na wala. Ê çi gund li dora we hene? Kî dervir? E li derdora Kerbetilî çi gund in? Vay Tilêlûn, Cideydê, Xinamiyê yê ev. Belê. Û çûn û hatina we va gundê dora we berê çawa bû? Berê hûn bi çi diçûn û dihatin? Peyatî bi kerê bû ba ba ah wan tiştê werê mayê ka çû. Û berê meselen ev basê kevin hebûn pê diçûn dihatin ev jî cem we hebûn. 150 we ev wereqa û nîvkê bû em çûn Hesica û vedigeriyan. Û daketina we û bazara berê çawa bû? Ana em her tim li bazarê ne. Berê çawa bû? Berê her çiqasî hûn dadiketin? Berê her çiqasî hûn dadiketin sûka? Berê sûk tu zanî berê nanê me ji me bû, xwarina me giş ji me bû ma tiştek ji me dika çika neten pez hebû rûn bi zeyt meyt me nedikirî. Ê erê hebû wey. Em diçûn êş em boreqakê 100 kîlo me têra. Ah aş kerê em diçûn. Aşê we nêzîkî we bû? Belê dew dirbêsiyê we. Dirbêsiyê. Belê. Ya dê ji min re hinekî tu jî behsa xwe bike. Te alî nanê tenûrê, nanê sêlê ev tiştana te wilo kirine? E min nanê sêlê jî lê xist û ê tenûrê. Û tu hîn lê dixî yan na? Ê ka arvan tune. Tune ye arvan. Got heba ne yanî te lê xista. Belê. Wa te bexçak jî te li vir daniye şînkayî wan te çandiye? Ez ji tişta hez dikim. Tu şînkayiyê hez dike. Bîna te pê fire dibe. Erê wala ez kar dikim sebra min nayê. Belê. Sebra xwe yanî bi karê bexça wan tînî. Kes tune qîzê min giş çûne ez tenê mam. Belê. Min ji xwe re bûkek anî. Keçikek bi layê min jî li cem min e. Belê. Xwedê wan ji te re bihêlê. Lawkekî me. Ê tu kalo besî hev in. Sebra hevdû tênin. Sebra min nayê ez hîn kar dikim. Belê. Ê mas çawa. Saeta te xweş be. Saeta we her diya xweş be. Gelekî spas ji bo we. Sağ ol qîza. Qewet bê ji te riyadê. Rehmetê bavê te bê, Xwedê birê te bihêlê. Tu çawa yî? Wele min baş elhamdulillah. Wa tu kutilka îro çê dikê, xwanê zaroka ji te xwestî kutil. Erê ya dê, erê ka, erê yextiyar. Wî xwestî yan zaroka? A a a. Ya dê ka ewel şî em navê te nas bikin. Navê me Nûra. Nûra. Ya dê Nûra tu ji vir ji gundê Kerbetlî tu ji ku derê yî? Ya dê mala bavê min li Xasê bûn. Ha tu ji Xasê hatî. Emrê te çiqas e ya dê? Xwedê law nizan. Tu nizanî. 60, 70. Xwedê belkî ser şêstê rê, ser heftê wele. Yanî derdora wê yekê ye. Belê. Ya dê emrê te çiqas hebû dema dizewicî tu hat gundê Kerbetlî? Qey deh 15 sal bû. Tu pir zarok bûyî. Wele e. Ê çima tu qasî zû zewicî û tu hat vir? Ya dê apê me co dikir. Apê min xortê qet bû û Xwedê min da. Û mizgînî çû zêr got Xwedê berdêliyek dayê te. Xwedê. Û ez bi rast zêr bûm berdêlî. Belê yanî berê wilo bû. Apê min mezin bû ha. Erê. Berê yanî zarok ban mezin ban hemet kirin berdêliyê zilam. Erê erê. Yanî yanî nedihiştin ge biçûk bizewic. Belê. Erê. Ya dê ji min wilo hinekî behsa xwe bike û te berê çi kar kirina, te çi nekiriye. Ya Rebî ez ê bêm çi ha aha. Wa xwanê ji strana te te gelek kar kirina. Erê bi Xwedê lamet kir. Te çi kar kirî? Xwedê em diçûn çolê me ka da digirt xelkê re ha. Erê. Bi heqê xwe me nîz diçinîn me kar giş dikir me kerpîç birî kerpîçê vî xaniyê me 13600 kerpîç. Kî birî? Min û zarokê xwe. Min û vana. Dar qalib bû? Text bû me dida vir digirt û dida wir digirt. Erê wele em. Kalo jî alî te kir wê çaxê yan ne? Çawa? Kalo alî kalo xurt bû yadê. Gundê Kerbetlî berê çiqasa mal lê hebûn? Wele hila wek berê ne çi em zaro maro. Zêde nebûyî kêm nebûyî? Berê zêde bû ji wan veqetiyan xanî girtinê. Wele. Ana ji destpêkê ve nehatî guhertin. Gund hîn wek xwe ye. Gund nana zêde bûye. Belê. Hûn çi eşîrên yadê? Em em dibê ê min remakî me. Remakî. E. Û zilamê te? Zilamê me dibêm gêsî ne. Gêsî? E. Belê. Li vir li Kerbetilî we jina berê we meselen wextê hûn li hevdû kom dibûn we çi dikir we çi nedikir we behsa çi dikir? Wele vala bûn tune bû wele. Di wê deqa hûn vala dibûn we behsa tiştekî nedikir. Wele behsa çi bikin ya Rebî. Mesela hûn li ku kom dibûn, civatê we li ku digerihan? Civat tune bû, tune bû. Xwedê xelk her kê bi xwe biliya bûn. Erê wele. Belê. Yanî ew kombûn wan çê nedibû? Na, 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 na. Na lê xistana dihatin ser tenûr me nûre. Hin giş kom dibûn ser tenûra yani? Hew, hew. Belê. Û her malek tenûrayî hebû mesela li vî gundî yan jî? Na wele ji deh mala yek tune bû. Bi hev re çê dikirin. Belê. Li dû hev. Belê ya dê saeta te xweş bê û tu dikari kutilkê xwe berdewam bikî. Xwedê Xwedê bi we re bê. Hîna ji xwe em berdewam in bi gera xwe di nava gundê Kerbetilî de ta ku em bêhtir xelkê gund nas bikin. Merheba ji te re apo. Hûn çawa ne? Sax bî. Sihet çawa ye baş e? Wallah baş e. Ê de elhamdulillah. Elhamdulillah. Apo em te nas bikin navê te? Navê min Elî ye. Navê bavê min Ehmed e, kalkê min Hesen e. Gundê Kerbetilî min ji vî gundî me. Tu ji xelkê wê yê kevn î? Ez ji xelkê wê ji destpêkê ez ji vî gundî mezin bûme. Çûkaya xwe de. Û bavê te û kalkê te jî ji ewliya xwe de? Bavê min û kalkê min jî di vî gundî bûn. Vî gundî mezin bûne. Yani teqrîben wekî em bêjin ne bavê te kalkê te. Çend sal ji emrê kalkê te heya ana vir de? Î wela kalkê min sed sal kir. Ama ji emrî wî de heya niha em li vir in, em li vî gundî ne. E kevinbûna vî gundî çiqas e teqrîben? Çilo? Kevinbûna vî gundî yanî kîjan salê ava bû? Î wela bi zebt ez nizanim kîjan salê ava bûye, bes ez zanim ev sed salî vî gundî zêde bûye ava bûye. Zêdeyî sed salî. Erê. Erê. Hûn çi eşîr in? Em xwe eşîra Sorkan in. Eşîra Sorkan in. Belê. Em gelekî geriyan nav gundê we. Hema bê em mal mal geriyan, me xelkê gund me nas kir, sohbet bi war li dar xist. Hûn gelek eşîrê rengarengan e, Sorkan e, Cîsiyan e, em bêjin yanî Mişeke li gund. Saroxanan e. Belê. Gelek eşîre we çawa li hev dikir li vî gundî? Yanî jiyana we çawa derbas dibû? Xwedê jiyana me em teqrîben ev gund giş em wek malekê bûn yanî me pevrê dûj telayî giş me pevrê bihart yanî em pevrê mezin bûne em pevrê berê ode hebû em diçûn odê rûniştên cemaetek bû li hev guhdar dikirin. Oda a mala kî bû? A mala Muxtîr bû a mala Mûsa bû berê berê Hecparê cî gundî bû. Bes Mûsa muxtarê gund bû. Mala Hecparê cî lê bû. Ev gund jî. Mesela niha zarokê Hecfaris hîn li vir in. Hene zarokê li vir. Erê çawa Hec Elî wefat bûyî ana zarê wî Qasim, Ebdo, Bayê din kişi mal vê derê ne ew jî malê wan li gund in melakê gund in yanî ew jî melak in li gundê. Jixwe ew ê destpêkê yê Hecfaris ew yê hatî vir. Berê Hecfaris hatibû gund, mala Mûsa jî li gund bû. Hecfaris jixwe zaten wefat bûyî û wî Hec Elî ma. Zariya Hec Elî ana manê û ana zariya Mûsa jî manê melakê gund. Melakekî di hebû file bû. Ji wan digot mala Cîco ew jî sakinê ye. Ew jî file bûn li vir. Ew jî file bûn. Ev gundê me teqrîben şeş heft malê fila tê de bû. Û ana ew hîn li vir in yan çûn? Na file çûn ji xwe re erd kirîn. Gundek Cîleyê dêr kêleka me bû çûn wê derê erd kirîn. Hinek çûn Hesekê file pir di neman yanî. Vir Ma gundê me xwe ana şekel yanî ji her eşîra tê heye, ereb jî tê hene. Ema erebê me vê derê nizanin bi erebî. Ji ber ku çûkaya xwe di nav kurdan mezin bûne, di gund de mezin bûne. Ana tu mar bi erebî biştexile nizanin. Erebî. Hetanî em bêjin ji xwe ev tişt bala me kişand. Cilê wan, rengê wan hemî jî bûyî rengê kurdî. Nefsa rengê me yê û û civaka me yanî tiştekî civaka erebî bi xwe Tu wan nas nake tişkî civaka erebî di nav wan de tune yanî. Li vî gundî kîkan jî hene, te dî ji xwe herêma kîkan e lê milan jî heye. Ê ev gund ew gund ev mentiqa me bi xwe mentiqa kîkan e. E bes milan lê hene. Di gund de kîkan hene hinek ji milan hatine vê derê ji wan dibê milîn im. Yanî nisba biçûk e. Lê wek we lê hatine. Yanî ew em bêjin nefsa nefsa li hev dikin. Erê Ma nefsa Kurd in ew jî. Belê. Em tev di pevr dijîn, em pevr mezin bûne. Êşayî û tengayî me pevr Yani wilo rengekî xweş dayî ku hûn bi hev re ne hemî. Munaseba munaseba ke bi kêfek hebe em kiş pevr in. Cudayî di navêna me tune yanî. Belê. Di gund bi xwe de cudayî em naxin yanî. Vaya filan eşîr, vaya filan eşîr, evaya wayê, evaya heya ev pêşeş malê ereb cem e em ti carî ji wan re nabin ereb. Û ne Ne zarokê me zanin ew Û ne ereb kes in. ser vê tişkê Û ne ev ti ser bala me jî in. Û ne ew dibên em ereb in yanî. Belê. Ew bi zatê wan bi xwe nabê em Ji ereb. berê de gotine kesekî ku em bêjin bi miletekî re çel rojî jiyan dike dibê ji wan. Dibî ji wî miletî Belê. temam. Zîraeta vî gundî çawa ye, çilo ye? Ji Xwedê berê zîraet çawa berê sabiqen edî bû. Niha bîr hatine koran. Bûye abî. Nêviyê gund yan tu karî bê ediyê nêvî Bûye abî. Topraxa vî gundî çiqas heye? 7000 dolim e. 7000. Bi tekîd heft. Xwedê kêm zêde bi dabt ez nizanim. Bes yanî mesaheta gund 7000 dolim heye. Belê. Îca hinek dibe kirin seqî, hinek jî mazal edî heye. Nîska çînin, şolka çînin, niha ê seqî fûla çînin, garis diçînin. Genim diçînin, ceh diçînin yanî şekel e. Belê. Apo ji min hinekî behsa adat û teqalîdê xwe yê hinekî berê bikin. Yanî hîn jî adat û teqalîd kultorê berê di jiyana me de heye. Xwedê Lê guhertin çêbûye. Berê ne wek niha ye. Niha wek piştî teyî vê hinkî pêşketin çêbûye. Ne wek berê berê dawet çêdibûn meselen kon vedigirtin. Kon hebûn yanî ev konê wek niha mezin tune bû. Sale tune bû. Erê. Konek konê erebî jê dibû vedigirtin. Ixtiyar mixtiyar hinek ji xwe dibin dirûniştin êdin Dîlan dikirin. Def û zirne bû yanî. Ev ecîze ma cihaz wan tune bûn. Berê tembûrvan hebûn yanî tembûrê dixin xelkê ber dîlan. Erê. Bes bêtir def û zirne bû yanî. Bêtir def û zirne bû dîlan dikirin. Berê jî dor şeş heft riya bû. Daweta te çawa bû ê te? Xwedê a a min jî wa bû. Şeş heft riya bû. Na na a min şolê du riya sê riya bû. Ma hûn nediwestiyan ji dîlanê û her roj hûn diçûn. Xwedê alem berê berê yanî ev karê wilo weza ev ma weza ev tune bû. Yanî valetî hebû bi. Valetî yanî milet valetî û berê di eyamê mûsimê di pareyê hebû ji xwe re paleyî dikirin. Ema wekî din di feraxê di hema diket payîzî û pê vê betal bûn xelk yanî dikarî nekir cot mot hebû bi desta dikirin. Ji pê bû dawetek bawer bike dawetek li Xenemiyê ba em ji vir diçûnê hengî insan bi kêf. Bê ma keso bi ezmînê. Na na bê bê ezmandin tune bû ji xwe virî. Yani çend malê merivê xwe ew jî her kê perçak ji wan re dibirin evanê mezûm. Ama ê din Xenamiyê bibîsa li Kerbetirî dawetê xortê wê bêtir dihatin yanî. Cema ji wa em jî diçûn yanî. A niha ez tiştekî mereq dikim. Te digot berê dawet heft roja bûne. Ê bûk û zave jî her heft rojana diçûn bin kom Na na bûk û zave na. Bûk netanî ille riya tariyê. Ji destpêkê def û zirê xiz pêşeş riya heft riya carna tewilî bûk li mala bavê xwe bû. Ama ev kilîlî Ha di roja dawî de bûk tanîn. Riya dawiyê bûk tanîn ew jî hema dor nîrokî wan tanîn. Bûk jî ev kilîlî makirî ev tişmiştana ji xwe zaten tune bû. Eba bû xêlî ser wecê wê de bû. Û zave çi eba lê bû. Zave çekê adî lê bû yanî bedek jêr dikirîn bedek li xwe dikir. Ew ev tişt bû yanî. Û mesela berê ev cêr dişkenandin hinek dera arî dikirin zave. Erê bûk bûk wextê destpêka gidihat derbasî berî derbasî hundirê malê bibê wek şerbikekî kwîzekî danê hinek şekir mekir dixistê ez zekilînim ez zarok bûm. Ya ew ew şerbik devê derê erdê xist li kebirkî ew ew şekir dipijiqî. Û ya em zarok lê vedihewyan me ji xwe re da hevdû. Ji xwe fêda me zaroka ew bû yanî ew şekir bû yanî. Mesela hineka pere jî nedixist wî çike. Xwedê belkî ê kesê gewî ma gewî wa ma a Ebatullah feqîr bû yanî tiştek cema tiro belkî kesê gewî hinek firing miring dixistên ew jî wê çaxê firing Berê firing bû. Firing bû diqurşûnî bûn dimeşiya wa yanî. Belê. Yanî adatê berê pir xweş bû yanî rast. Bêriya berê bêhtir dike. Wela li cem me berê berê çilo rastiyek hebû. Yanî cîranekî bihata dagerejan gota merbo kanî heza wereqê bideyn min netişt hundirê malê kes pê bihesê. Em bi hev bawer bûn yanî siqetek hebû. Me ew heza wereqe dayê bê mal kes bînî. Wî jî riya tanî da min netişt kes pê bihesê. Tanî dixistê. Yanî siqetek hebû. Ana adetek heye jêr dibêjin zêwa a baranê ku dema ku baran nehata meselen zarokê gund vedihewiyan Zekirînim ez zekirînim carna em li odê rûniştin bi şev ya baran nedihat hevalê me jin bêtir dihatin cil milne şil dikirin û dihatin şinişka diketin hundirê odê bi me zilama diketin ji bo baranê. Carna jî xelkê çaketê xwe bermeqlûb li xwe dikirin digot ji bo baranê. Yani tiştê wilo hebû. Hebû zarok 15 zarok, 20 zarok, 30 zarok wek alekê çê dikirin û nav gund geriyan digot bûka me baran divê me jî av li wan direşandin li zarokan. Yani adat nî teqalîd nî berê bûn yani. Ev tiştana hebû xweş bûn yanî berê jî xweş bûn yanî. Berê mele hebûn zaroka diçûn ber mele Quran dixwendin xitim dikirin. Ana ew ew tişta jî yanî nemayî hin bi hin tê hêlanî. Hatî rahiştin. Yanî ew dawetê berê jî hatî hêlanî îdin bûne sale bûne cîhaz yanî bû bûyî kilîlî yanî Rast ana xweş e tişkî pêşketî bes li gor berê me xweştir didî yanî. Me berê xweştir didî yanî. Û teazî jî wa bû. Azayî jî kom vedigirtin ew gund giş bil bi hewyan ew malê cîrana bêtirî gundiya ji xwe teazî jî şeş heft rojek daweta tewilî. Kesê giçû azayê ya pezek dibêr. Ya kîsek şekir dibêr. Yanî alîkarî bû ji xwediyê wê azayê re. Wek alîkarî tê bû jê re. Jêr dibirin yanî. Belê. Ji xwe ew gund giş muşarekeyê wê azayê dikirin. Bêtir der û cîrana bawer ku deh mala 15 mala jî ji wê malê re pez şer jê dikirin nan didan ser xwe yanî. Berê nan ne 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 rok bû jî ew şeş heft riyana giş yewmî bi nan diçû yanî. Ji ber tewilî. Belê. Berê sehera me yare tune bi xwe peya dihatin 20 kîlometre 30 kîlometre merivkê me dibir em peya diçûn ma. Sehera Îcar hûn li wir bi riya diman. Erê îcar wir em diman heya ew azayê xelas bû ku a meriva ba. A a mesela insanekî xerîb ba dostekî me ba ya ji xwe me diçû azayê dikir. Ew jî kêm yanî ne merivê lezan ba kêm xelk diçûn yanî. Ji ber dûrbûna rê mesafe. Dûrbûn, seyare tune bû, wasite tune bû yanî tê bîra min ji xwe emrê min va teqrîben bûye 70 sal. Xwedê emrê te dirêj bike. Sax be. Tê bîra min seyarak di gundek kir diçû me li dixana wê dinerî. Me digot haw seyare çû filan gundî çû filan gundî çû seyare tune bû. Yanî basa bû ji vir diçû Hesen Cam diketênê. Te çekê nuh li xwe dikir, te ji wê divedigire, te digot qey te xwe nav axpîkê daye. Şibakeyê giş vekirî, riyê tûrabî bû. Ew jî ew bas jî hergel bû, te nas kir. Yani ma kiriya ji vir hesekê wereqa bû ya nîv wereqa bû. Ez zekirîm ez wereqakê ji hesekê ser bû heya vê derî cem me gund wereqakê bû. Ew wereqe çi qîmete ye hebû yanî. Dest her kesî nediket. Na kîla şekir bi nîv wereqê kêmî nîv wereqê bû yanî. Yani ew wereqe jî bi dest kesî nediket. Qîmet bû. Na tu nebû wereqe tu nebû. Belê. Belê apo rastî te behsa gelek tiştê xweş kir. Yani te em vegerandin hinekî berê. Saeta te xweş bê. Kêf xweş bûn cî me te nas kir em bûn mêvanê te. Gelekî spas. Merhaba ji te re. Alê. Tu çawa yî? Baş sax be. Çi halê te ye? Tu baş î? Baş im, tu sax be. Belê. Em te nas bikin navê te. Navê min Emşa Ûsif Îsa. Belê ser çava ya dê Emşa. Ya dê Emşa emrê te çiqas e? Xwedê 68. Maşallah emr dirêj be. Te xuya naka. Ê wallah hew. Mana kul keder hingîm dîtin lê bira mir. Zariyê bira mirê. Rehma Xwedê li wa be. Bav mir tê mir. Giş ê mirin jî yanî sunnetek di heyatê de wê çêbe. Hey sunnetek îca gelkî me zehmet bû. Belê te'b. Te'b û can. Ya dê emşa tu ji kengî ve li vî gundî? Tu ji vî gundî yî yan tu ji derekê hatî? Na na keçê ez zîkê alî Amûdê mû ez milî me. Çi bela we keçikê Amûdê milî ya hûn hatin nav vir? Ê wele tu zanim qey nisîb xwe kir. Me zehmet jî nerî te yê berê zehmet tune bû. Û bi xwe de heyata me keçikanî xweş. Te çawa helek ji min behsa xwe bike? Te got me zave jî nedîtî. Kulek te heye di vir de. Me zave nedî. Wele zave ser mesleha bû ji xwe re dişixulî. Ê min jî ez ne keçika pir mezin bû. Emrê te çiqas bû? 14 bû hewlo bû. Xwedê min xwestin û rabû bavê min got la va hatin xwazgîniyê te. Me bû kar lîslê bi Xwedê. Zarok zarok bû. Wele me kir ez hatim zave piştî ca neh meha hewlo zave hat min. Ha yanî ewilî te zava yek carî nedîtibû. Na, na, na. Tu hat mala xezûrê xwe û zave te na. Erê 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 o wele yadê me kirin seyarakê û tûtût yek dijî û me anîn û ê qey. Û te çi li xwe kiribû kilîl bû yan wê çaxê tune bû? Na wê çaxê kilîl tune bû qutik bûn xeftan bûn pêşmal bûn qemçik bûn me serê xwe hewlo girê da kitana gewr bû ana te bidî a li wir kitana mîn a berê ye. Ana wextê te zave dît ket serê te yan na? Bi Xwedê na ket neket. Baş bû yan na? Ket neket me kir. Rastî bêja. Erê wey bavê me got bavê me got ha ne wek ana bû di kesek bi Xwedê ne wek ana bû law. Bavê me digot yanî hûn ê va bikin û bikin. Yanî zor bû. Ne bi kêfa însan. Erê nedigot me jî nedigot. Erê ê bes me re nikarîbû bi kêfa xwe jî. Erê me nikarî bi kêfa xwe wek ana me nikarî. Berê xweştir yan anha? Bi Xwedê ana xweş e. Bes berê jî xweş bû, dinya xweş bû, bes keçikanî xweş. Keçikanî xweş. Ka ji min behsa keçikaniya xwe bike. Xwedê bi keçik bû, ne bavê me, ne birê me îşê xwe ji me te netanî. Em nedigeriyan, em di hedê xwe de bûn, em ser hebaba xwe bûn û bi Xwedê em hatin vê dekê jî zilamê me ji me re baş. Belê. Û tu jî jê re baş î. Ez jê re baş im, erê ez jê re baş im. Belê. Me heft keçik û çar lawik jî anî. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêle. Me rokê ne got tirce ana min em ne ew ji min mestir e 15 sal e. Û bi Xwedê ev bû em diçûn Kerenga û. Te li vî gundî çi kar kiriya? Li vî gundî çûm Kerenga me Kerenga we ji ku tanî? Me ji alî û yalî ji alî ne bi xêr dûr lê heşîte. Nema tê bîra te. Tilke, Tilbeqrê, Sîha, Tilbiş. Meşê diçûn hûn Xwedê bi kera diçûn. Hûn gelek bi hev re diçûn yan? Em gelek bi hev re diçûn dihatin. Yanî we ji hev re digot em ê filan rojê herin keren. Her roj diçûn her roj her roj. Hûn jinê gund li hevdû vedihewiyan? Em ê can û ê pîr em giş vedihewiyan û bi Xwedê me pîrê baş bû kalo hebkî zirs bû. Ez û tiyekî xwe bûn vê dawî xwe xwe jê ji anî ji alî Amûdê. Min got ya bo bidim ez aciz im. Û bi Xwedê me kereng didan hev me diheşa me me karê Karê tepika çê dikir, heşawe ku te nedî ca te wan belkî dîtin. Belê. Me te dî ew bû tifkê me hebû. Wesarê jî ez min gelkî Xwedê e. Kîlya kerenga ew çaxê pênc wereqa bû. Pênc wereqê çê. Bi ribekê bû, nîv wereqê bû. Me ji xwe re îşeta xwe pê dikir. Û dibû, wilo dibû. Elhamdulillah dibû, dibû, baş bû. Belê. We ana berê kehrebe tune bû. Li vir we çawa dikir, tehlîlê we çawa bû? Me fanosa me hebû, me vê dixist fanos. Me fanosa xwe vê dixist şewqa fanosa me da ku me li viyalî jî me ji xwe re cira vê dixist ew jî Ew jî alî viyalî û me ji xwe pê kar marê xwe li vînê xwe me çê dikirin. Me li vîn çêkirin û me giş hazir kirin û ana me giş firotin. Xwe Ana li vînê te tune ne? Hene hîn jî pir in. Ê ka we ji bo çi ew li vînê pir çê dikirin? Berê li vîn û firaq rewşa mala bû sîtil yanî êk digot li vînê vê malê hene. Yanî wek mal mezina bû. Erê xweş bû. Me giş dikirî. Û bi Xwedê xesiya min ji min re baş bû. Ew tîkî min hebû ew jî baş min xwe xwe jê re anî. Û yanî îşeta keçkanî xweş. Belê xweş hewt ser rê. Xweş hewt ser rê. Ê me ji me re xweş bû. Belê. Wela em hatin vir jî xweş bû kulekê me hebû. Me dew dikira, me mast, me şîr, me her tişt. Te ev karana giş kir. A me ev karana giş kir. Îcar cemidî. Erê lê îcar. Îcar cemidî ne wilo ye. Saeta te xweş bê. Em gelekî kêfxweş bûn ya dê emşa me te nas kir. Spas. Kêfxweş bûn xwakê. Saeta we jî xweş bê. Merhaba ji te re apo. Ahlan ve sehlan. Çawa yê çi halê te ye? Baş ê bera sax be walla la sihet nemayê kêm kirî me. Çima ku dera te dêşî? Xwedê em mala şêm taban me emrê me va boxta bi 80 sal. Maşallah emir dirêj bê. De Xwedê sihetê bidê te. Xwedê ji te razî be. Apo em dikarin navê te nas bikin? Navê min Hesen Hac Eyûb. Belê. Tu ji ku derê yî apo? Ez ez berê mala me li Qermanê bûm. Ji Qermanê ev bû 50 salek min di hefteyê de ez hatim Kerbettirî. Ha. Çima we ji wir bar kir hûn hatin vir? Li wê derê ez veqetiyam. Ez veqetiyam biranê em tiştene dan min. Rabûm mala bavê jinikê li vir bûm. Tiştek tune bûm, feqîr bûm. Bixwe ma jinikê jî mala bavê xwe be, ez ji xwe re kar marekî, sinetekî vir de xwe pê eşeta xwe bikim erê ne. Erê bi Xwedê. Û jar hat vir û tu li vir. Û ja li vê derê ma mam sakinê vê de elhamdulillah ya Rebî şükür. Ev çend salê tê teqrîben tu li vir? Ev bû 50 salek. 50 salek. Hûn çi eşîr in, çi kes in? Em erbanî ne em. Erbanî, ser çava apo. Tu dikarî ji min re hinekî behsa gundê Kirbetilî bikê, te çi kar lê kiriye, te çi nekiriye? Wela la karê min kiriye hema keskî lê nekiriye. Kirbetilî ji hatim vê derê 13 salan min li cem mala Îsê Xelef li Xwêtra min hemalî kiriye. Bê 13 salan ji av avî çêbûn. Ji me felahtî girt. Felahtî mercû xwe girtî ji mala Tahir Beg piştî wê ya avê li vir çêbû ma ji mala Mûsayê Mîrzo me felahtî girtin ji xwe re û elhamdulillah berekê me çêbû ya me çend kulek kirin û kulek jî çêbûn me zarok ji giş pê zewicandin kulek jî neman av ne deşt heft heşt hebak mane. Ez jî pê wan sa xwe tînim. Sebra xwe tînim. Erê Xwedî wekîl. Ev bilûra te ye. Ev bilûr na min a Îsmaîlê Rehmetî Îsmaîlê Şêx Mûs bû. Û te li bilûrê dixist berê? Min bilûrê dixist, li mitbagê dixist. Û tu berê çû daweta jî te lê dixist yan bes tenê li malê ya li ber pezê xwe? Daweta dîlan û şîk û mesela wek aşxal ber wan rûdinişte. Erê wey. Xweş bû niha ehlê gund jî li te vedihewiya. Ehlê gund gundê wekî din nav wekî nav Erebstên. Erê wey. Yanî ji her darî dihatin qista te dikirin tenê ji bo li bilûrê guhdar bikin. Erê erê ez ez ji ereb dibên şair. Ev şer'ê ereba Û te helbest jî digotin? Na min nedigot bes min her hebû di ber digotin. Te te lê dixist û hinek hat ber re gotin digotin. Digotin. Xweska ana bilûra te neşikestî be tê ji me re wilo çend lehnek lê daba. Wala na wala şey na wala. Saeta te xweş be apo gelekî spas. Temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM gera me nav gundê Kerbetilî bi dawî dibe. Ji xwe me nas kir çîroka vî gundî ji xelkê gund wekî her car. Çîroka vî gundî jî em bêjin navî vî gundî, kevinbûna vî gundî, topraxa wî. Her wiha em bêjin eşîreyê li vir ji xwe gelek eşîre li vir hene û tiştekî din jî xweştir li vir heye. Gelê me Kîkan û Milan li vir bi hevdû re jiyan dikin. Hêviya me ku we îro demekî xweş bi Dirbêsiyê FM re derbas kiribe. Bi xatirê we.